امین هاجی بچنه استانبول تماشاوان نجا پشتی کوه پیواژویا آشتی و çareseriyê dest pêkiriye di navbera partiyên hinekî nijadperestiyên Tirkiyeyê de jî nakokî çêbûne bi taybetî MHP û İYİ Partî ji ber ku İYİ Partî bixwe piraniya kadrên wê ew ku ji MHP qut bûne hatine di navbera wan de hinek nakokî hene gelo çi ne ev nakokî li ser çi li hev nakin Rawîn Stêrk di wê derbarê de wê li gel me be Rawîn nakokiyên wan gihîştine kîjan astê û li ser çi ne bi taybetî ev partiyên ku weke partiyên netewperest û milletperest têne naskirin. Hevî derden baş ya rast asta ku ev nîqaş gihîştînê yani qonaqeke xıyanetê hevdûn bi xıyanetê tawanbar dikin herî dawîn ji bo avakirina komisyona li parlamentoyê serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuş digel hemû berpirsên partiyan civînek encam dabû di wê civînê de jî hêdî ew partiyên ku namzetên xwe endamê xwe ji bo komisyonê bişînin hatibûn eşkere kirin hêdî eşkere dibînin hemû partiyan jî li İYİ Partî jî nûnerekî wan beşdarî wê civînê bû di wê civînê de wana eşkere kiribû ku wana beşdarî vê komisyonê nabin İYİ Partî yek ji partiyên mezintir e ku di parlamentoyê de cî digire li ser vê yekê di nava wan û MHP'yê de piçkî alozî û ragêşî heye nîqaş piçkî tund dibe herî dawîn cîgirê serokê MHP'yê Semih Yalçın li ser hesabê xwe yê X'ê dibêje İYİ Partî di vê pêvajoyê de beşdarî vê komisyonê nabe beşdarî vê proseyê nabe ji ber ku İYİ Partî di berjevandiya İsraîlê de kar dike dibêje ewa li hemberî serketinên Tirkiyeyê ji ber wê yekê beşdar nabin li ser gotinên Semih Yalçın helbet di nava İYİ Partî de jî hin gotinên tund derketine holê bi taybetî Bora Kawuncu û ser navê partiyê ji xwe serokê giştî partiyê Musawat Dervîşoğlu jî daxuyanekê tund dabû ewana jî vê proseyê weke proseyê xıyanetê bi nav dikin Bora Kawuncu dibêje komisyona ku hatiye encam hatiye biryar hatiye dayîn ku bêta avakirin ne diyare ji bo çi hatiye avakirin ne diyare ew ê çi qisa ne diyar ew kî beşdar beş ber vê yekê ku em jî beşdarî xeletiyekî nebin em beşdar nabin ew mesele di navbeyna partiyên netewperest de di nava partiyên din de jî nîqaşeke gelekî zêde ye tene ne İYİ Partiye partiya Zaferê heye ya Ümit Özdağ ew ji xwe ji serî ve dijberiya vê proseyê dike bi taybetî piştî ku ji hepsê derket piştî ku ji zindanê derket Ümit Özdağ bavayekî berfirehtirin kampanya û ez bêjim pêngaveke evê daye dest pêkirin propagandayê daye dest pêkirin da piçkî bandorê li alîgirên CHP jî bike li alîgirên derdorên din jî bike hinekî çavê xeberdayê dengdirên MHP û yên AK Partiyê ku netewperestin dixwaze wan jî berbixwe bikişîne heta niha zêdetir kesê ku weke xetereyekê li hemberî vê proseyê dihate zanîn Ümit Özdağ bû li hêdî İYİ Partî jî misyoneke di vir da li xwe digire roleke dijber ya bo vê proseyê li xwe digire dengê xwe bilindtir dike di rojên pêş de jî diyar e di vê çerçeveyê de ji bo dijberiya vê proseyê ew ê hin mitîngan hin xebat û komxebatên din li dar bixin di nava İYİ Partî de danûstandin ser vê yekê têne kirin helbet partiyekê bi navê partiya anahtar heye ku ewana jî ji İYİ Partiyê qut bûne her çi qasî ne partiyeke mezin be jî ew gotinên nijadperest û tund yên li hemberî proseyê di nava xelkê de piçkî sergêjiyê çêdikin yan jî tevliheviyê çêdikin ji ber vê yekê MHP jî çavekî MHP em dikarin bêjî ku li ser vê yekê da pir nehêle gotinên wan berfirehtir di nava civakê de cih bigirin lê diyar e di nava rojên pêş de ew ê ew mesele navbeyna partiyên netewperest ku berê hemû di binbana MHP da bûn hinekî din li hev din ture bike sor bike û geşedana em ê jî bişopînin. Gelekî spas Rawîn Stêrk ji bo van zanyariyên ku te ji Stenbolê daneme.